Hisên Şehîn ez berpirsyarê werşê madeyê me, madodeyê. Em nol me jî kêne me teqrîbe îro em biqedîne. Beledî pêndir sê rê bûn me her sê rê ji wê îro tolî were. Îro yanî ji vir û di sê saetî dîne em vir xalis in. Û me ji wan re sê rê çêkirin. Pehnî 6 mîtro ne. Dirêjî vayê 4 kîlometre in. Û semakê xwe 8 santîm in. 8 santîm. Yanî loq dibe 6 santîm dimînin. Û ava riya siyan em li ew çê dikine li beledê pêndir. Va 4 kîlometre bûn. Ê dînê jî kîlo nîv bûn, di di bûn, wanî me çê dikir ew jî di rê bûn. Ziv ji me re tê, ziv te kûne berê li wir mezbût çê kirine ji me re tê. Ê ku ne yanî ew bê yanî em bêjin yanî hî sal pir şeba ji me re tê. Nebîna solçûnî bû. Solçûnî çikî yanî qerimî dihat ew dihat niha werga tune. Ku ji me re çikê qerimî bê ew bê em rafet dikin, elmim em ne ew nakin. Me dode jî karê xwe me dike. Dexta xwe heye lox dext dikin yanî me dode karê xwe me dikirine. Çi xwez dixwazî me dike, çi xwez mîtro dixwazî wergonê ye. Walla rind e rewşê me îsal. Rind e yanî ne ji sal çûnî pir çêtir. Sal çûnî ên ecele bû îsal me kêm kir. Bes ji sal çûnî çêtir dare yanî mewadî me ji sal çûnî çêtir e. Binî me binî ziftê. Îsal em jê razî ne. Sal çûnî ew ê me hebûn bes îsal na. Îsal em jê razî ne. Yanî îsal rê me şebab çêdibine. Yanî bine şiyal em dibê yanî rê me îsal wê 100% bêne yanî.